Gelê Kurdê hêja, gelê Amedê bi rûmet. Cejna pîroz be. Ji Qamişlo heya Amed, heya Hewlêr, heya Mahabad. Silavên xwe Newroza tevahî gelê Kurd pîroz be. Em li Rojavayê Kurdistan salên şoreşê pir giran me derbas kir. Gelek destkeftiyên mezin bi tekoşîna gelê Kurd li çar perçê Kurdistanê bi destek û piştgiriya hêja a ji gelê me ji her deverê Kurdistanê çêbû, me encamên gelek girîng derxistin holê. Em bi hêvî bûn ku di astên bilind de va serkeftinên ku me bi dest xistine em tacîdar bikin, bi yasa, bi qanûn, bi fermîkirin. Lê mixabin rewşên girantir bi ser me de hatin. Car din di van rewşên giran de me dît ku em ne bi tena xwe ne. Me ji her perçê Kurdistanê gelê xwe li pişt xwe li kêleka xwe me dîtin. Ji bo vê piştgirî em we car din hemiya silav dikin. Di sala 2026 an de bi destpêkeke nû, bi Newrozeke nû çawa ku di dîroka Kurda de Newroz bo Newroza xelasiyê, bo roja nû ji bo tevahî gelên Mezopotamyayê, îro car din di vê salê de em dibêjin Newroza 2026 wê bibe Newrozeke nû ji bo tevahî gelê Kurd. Di Tirkiye de pêvajoya aşîtî, pêvajoya çareseriya siyasî a demokratîk ku dest pê bûye, em di wê baweriyê de ne ku ev pêvajo wê bibe pêvajoyeke çareserkirina siyasî a mafê gelê Kurd di Tirkiyeyê de jî. Li Rojhelatê Kurdistan car din pêvajoyeke nû heye. Li beramber rejîma ku bi sala ye Kurd birine darê darvekirinê, êdî dema wê jî bi dawî dibe. Serdemeke nû dest pê dibe. Ev serdem serdema îtîfaq û yekîtiya gelê Kurd e. Li Başûrê Kurdistan parastina destkeftiyan, parastina şoreş, şoreşa ku li wê derê hatibû lidarxistin, car din erka gelê Kurd tevahî ye. Ji bona vê perçê herî mezin di Kurdistanê de Bakur e. Hêjmar û potansiyela herî mezin li Tirkiyeyê ye, li Kurdistanê ye. Di vê çerçevê de bi qasî ku Kurd ji hevdu re piştgir bin, bi qasî ku ji hevdu re bi hêz bin, wê dîrok carekî dî were nivîsandin, wê carekî din li beramber hemû sîstemên ku bi sala ye Kurd bêmaf hiştine, maf Kurd çewsandine, bêîrade kirine, dervî sîstemê hiştine, êdî li beramber wê wê bibe xwedî hêz û îrade. Baweriya me heye ku bi rexmê hemê zorî û zehmetî û dijberiya ku li beramber Kurda çêdibe, ew hişmendî, ew îrade Kurd carekî din wê nîşan bidin. Nîşan jî didin. Pratîka wê heye. Rojana diyar dibe gav bi gav zanista Kurd, îradebûna wê, hêzbûna wê derdikeve holê. Ji bona vê Newroza civaka Kurdistanê. Bi temamî gelên ku li ser axa Kurdistanê jiyan dikin, em di wê baweriyê de ne ku avakirin dibe merhela herî zehmet ji şoreşê. Em li Rojavayê Kurdistanê di merhela avakirinê de ne. Her wiha li Bakurê Kurdistanê jî merhela avakirinê ye. Beşê Kurdistanê din jî di van merhelên alîkî de şoreşkirin e, alîkî de jî avakirin e. Di merhelên avakirinê de jin bi temamî xwedî rolekî girîng e. Ev him di dîrokê de jî xwe diyar kiriye, roja me îro de jî zêdetir rola jina ciwana derdikeve holê. Ji bona vê bi qasî ku jin, ciwan hem xwedî ked in, hem xwedî fedekarîn in di temamî dîroka şoreşê de, di avakirinê de jî car din jin û ciwan wê bibin xwedî rol. Li ser vê esasî em wisa dibêjin, bi qasî ku li Bakurê Kurdistanê ev pêvajoya çareseriya siyasî li pêş dikeve, ew qasa jî li perçeyê Kurdistanê din jî pêşeroja Kurda dibe garantî. Hêza Kurd li Bakur hêzeke mezin e. Gava ku bikeve hereketê wek lehiyê diherike. Ji bona vê bi hemû îmkan û derfet tevlîbûna vê pêngava aşîtî û demokratîk em dibêjin ku wê bigihînê serkeftinê. Li ser vî esasî fedekarî û keda ku Rêber Apo heya bi niha daye û didê jî em bi germahî ji dil silav dikin û em dibêjin li her deverê ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve, pêngava siyasî dest pê bibe, bi zagon bibe, divê hemû derfet û îmkan bikevin xizmetê. Li ser vî esasî em car din we silav dikin. Newroza we pîroz dikin û em bi bawer in 100% salên pêşerojê salên hebûna Kurda ye, misogerkirina maf û serweriya Kurd e. Di vê çerçevê de em dibêjin, hêviyê xwe jî dibêjin di nava aramî û xweşiyê de, di nava aşîtiyê de ji bo hemû girtiyên siyasî serbest werin berdan, têkoşîna herî bilind tê meşandin. Em cejna wan jî pîroz dikin. Cejna hemû dayikan, jinan, ciwanan em pîroz dikin, silav dikin.